ji bo dîtina çareseriyan ji pirsgirêkên li pêş proseya xwendina penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê dimînin. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKSê ji nêzik ve wan pirsgirêkan dişopîne û yê Serok Barzanî re hatine veguhestin, her wiha Wezareta Perwerdeyê Herêma Kurdistanê re jî hatine gotûbêjkirin. Ew pirsgirêk berev çareseriyê ve diçin. Duh roja yekşemê, 15 Eylûna 2019 şandek ji Nûneretiya Herêma Kurdistanê bi seroketiya Serokê Nûneretiyê Kerîm Mêranî û heryek ji Newaf Reşîd, Cedahan Elî, endamên Nûneretiyê Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriya, seredana Wezîrê Perwerdeya Herêma Kurdistanê kirin. Rawşa xwendin û xwendekar û mamosteyên Rojavayê Kurdistanê ji nêzik ve şopandin. Şanda NKSê piştî ku pîrozbahiya Wezîrê Perwerdeyê û destpêkirina karê hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê kir. Hêviya serkeftinê di kar û xizmeta miletê Kurd û Kurdistanê de xwest, Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriya jê Wezîrê Perwerdeya Herêma Kurdistanê re li ser giringtirîn pirsgirêkên li pêş proseya xwendin û perwerdeyê li dibistanên Herêma Kurdistanê yên taybet bi xwendekarên penaberên Rojavayê Kurdistanê û guhertina rêbaza xwendinê bi zimanê Kurdî Zaravê Soranî û astengiyên wê li ser xwendekar û malbatên wan axifî û danxuyanî. Qasim her wiha di veguhestina wan pirsgirêkan de li ser pêwîstiya dana derfetê bi mamosteyên Kurd yên Kurdistana Sûriyê da ku karê xwe li wan dibistanan berdewam bikin, serbarî hin mijarên din girêdayî dibistana Warsîtî ya li Duhokê û komkirina xwendekar û mamosteyên wên deverê, destnîşankirina mamosteyên wê deverê ji bo kar û xizmeta xwendekaran bi hurgulî zelalkirin û hêvî kir ku ew pirsgirêk werin çareserkirin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Perwerdeya Herêma Kurdistanê têgihiştina xwe ji wan pirsgirêkan re rawşa proseya xwendinê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê daxuyanî. Heryek jê Yusuf Sorçî, birêveberê giştî Wezareta Perwerdeyê li Herêma Kurdistanê û Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriya destnîşan kirin da ku bi hurgulî raportekê li ser wan pirsgirêkan çawaniya çareserkirina wan di nêzîktirîn dem de pêşkêş bikin, da ku werin cî kirin. Her di vê derbarê de beriya çend rojan Wezîrê Perwerdeyê deşta Hewlêrê lêdwaneke taybet de ji radyoya Rêbaz re ragihand bû ku rêbaza xwendina xwendekarên Rojavayê Kurdistanê di îsal were guhertin, dê ji polê yekem ve rêbaz bi giştî bibe bi Zaravê Soranî. Kamîran Haco berpirsê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di vê derbarê de ragihand bû ku di hevdîtina şanda NKSê bi Serok Barzanî re wan ew pirsgirêk veguhestiye jê Serok Barzanî re û hêvî kirina were çareserkirin. Seredana Nûneretiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di destpêka werzê nû yê xwendinê 2019-2020 hat. Mebesta wê baştirkirina rawşa xwendekarên penaberên Sûriyê li Herêma Kurdistanê û çawaniya pêşkêşkirina alîkariyan ji wan re ye.